روژانه شر و پفچون di navbera grûpên çekdar de yên ku li Efrînê dimînin durist dibe û ew şer û pevçûnên wan ji bo dabeşkirina navçeyan e da ku diziyê û binpêkirinan tê de encam bidin. Herî dawî jî şer û pevçûnên giran di navbera du grûpên çekdar yên ku li Efrîna Rojavayê Kurdistanê dimînin li gundewarê Efrînê durist bûn. Di encam de kuştî û birîndar ketin. Ji derên taybet ji nava Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji arkêre ragihandin. Ku şevaborî şerekî giran di navbera grûpa Nûriddîn Zenkî û grûpa Ehrarê Şerqiyê de rûda û di wî şerî de mûşek û bomb hatin bikaranîn. Her wiha ji derên taybet ji arkêre gotin ku di encama şer û pevçûnan de çekdarekî grûpa Ehrarê Şerqiyê hate kuştin û heşt çekdarên din jî ji her du aliyan birîndar bûn. Ji deran danzanîn ku şer û pevçûnan nêzîkî 4 demjimêran berdewam kiriye û tevaya taxên bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê girt. Lewma dukan hatin girtin û xelkê sivîl bazar çol kirin û ketine malê xwe de. Li gorî jêderan sedema durustbûna şer di navbera grûpa Nûriddîn Zenkî û Ehrarê Şerqiyê de ew bû ku nakokî li ser desteserkirina mal û milkên xelkê bajarê Efrînê yên ku ji Efrînê derbeder bûne durust bû. Ji dema ku ew grûpên çekdar ketine nava xaka Efrîna Rojavayê Kurdistanê rojane dizî û talankirin û şer û pevçûnan di navbera wan grûpa de durist dibe û hindek car di encama wan şer û pevçûnên wan de xelkê sivîl dibine qurbanî.